Wezareta Berevaniya Rûsya eşkere kir ku çar şerkerên wê êrîş kirine li ser bingehên Cebhetun Nusra li Idlibê, dûrî gund û bajaran. Lîwa Îgor Konaşînkov berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Rûsyê got ku Rûsyê sêşemba borî ji bingeha Himêmîmê bi çekên pêşketî armanca Nusrayê kiriye. Serokatiya Rûsyê got ku rewş li parêzgeha Idlibê li bakurê rojavayê Sûriyê jêdereke fikareke mezin e ji bo Rûsyê û tekezî li ser berdewamiya danûstandinan derbarî Idlibê li gel welatên gerentor kir. Berdevkê bi navê Kremlîna Rûsyê di ragihandinekî de got ku ew pirs di xişteya peywendiyên Rûsyê de ye li ser hemû astan. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu got ku welatê wî Rûsye egehdar kiriye ku êrîşên dawî li parêzgeha Idlibê şaş in. Oglu derbarî rewşa Idlibê got ku ji dema duristbûna egera encamdana êrîşekî li ser Idlibê Tirkiye hewl daye ku rêgiriyê li rejîma Esed bike derbarî binpêkirina rawestandina şer li Idlibê. Û hişdarî dane derbarê rabûn bi êrîşeke li ser wê parêzgehê. Oglu serbar kir ku ew êrîş armanca wan kontrolkirina Idlibê ye, ew yek metirsiyekî dirust dike ji hemû aliyan ve. Oglu got jî ku welatê wî peywendî li gel herdu aliyên Rûsyê û Îranê kiriye ji bo vê mijarê. Welatê Kuwêt yê Erebî jî ji aliyê xwe ve fikara xwe ji nemana ewlehiyê û birêketina hêzên leşkerî berev Idlibê ve diyar kir û hemû aliyên peywendîdar vexwendin ji bo rawestandina karê leşkerî yê ku wê bibe egera rodana kareseteke mirovahî. Alîkarê Wezîrê Derve yê Kuwêtê ji bo karobarên Rêxistina Navdewletî Nasir El Hîn tekezî li ser giringiya ku Kuwêt dide ji bo berdewamiya hewlên navdewletî û herêmî ji bo çareseriya krîza Sûriyê kir. El Hîn her wiha daxwaza rawestandina şer kir û wergirtina rêbaza diplomatkariyê ji bo bidawîanîna şer ya ku yeketiya Sûriyê û ewlehiya wê biparêze.